روج باش هوالین هجا براین عزیز تماشاوانین برومت ایرو 13 گلانیه سبه 14 گلانه وکه هونجی دزانن سبه لترکیه هلبجارتن هنه هلبجارتنین سروکماریه و هر وها هلبجارتنین جبو پارلمنتوی نزدیک 6 میلیون هلبجر سبه دچن سر صندوقان لترکیه هم جبو سروکماریه و هم جبو پارلمنتوی دنگی خواه بکارتینن جبو سروکماریه سه نامزد هنه کمال کلیچداروغلو، رجب طیب اردوغان و هر وها سینان اوغان نزدیک 26 پارتی جی دکوین هلبجارتنین جبو پارلمنتویه هلبجارتنین که سبه لترکیه پیکتین پر گرینگن مرف دکارم بیجن جه سال 2000 ور یعنی و 23 ساله هلبجارتنین هری گرینگ که چه دبن سبینه لترکیه وکه هندزانن جه 2002 ور yani ev 21 sale li Türkiye AKP ser iktidarıya. Yani zaroke ku li Türkiye bune yen naha 21 saline derve Recep Tayyip Erdoğan derve AKP reveber neditine nasnak. Demek ku AKP de 2002 da hatta ser hüküm و دمی هیوی و باوریا پر کسان در دوران هبو کو AKP و ترکیه بر به دموکراسی و ببه و هر وحاد آلی آبوری ده جی ترکیه لپیش بخه لی بلی وسانه بو چند سال دسپی که هنه که باش بو لی بلی پیش را AKP هر کوچو ترکیه بر به sisteme ke antidemokratik ve bir. Zaten berili Türkiye sisteme ke demokratik tüne bu lebeli ev sistema ku hebu he daha ziyadettir xirafkir. Ev se mehelli Türkiye kampanya helbijartın antı meşandın. Dınava ve se mehede bir rasti zamanı ku rayedarın van partiyan bikartinin zamanı ki pırqırıcı. Bu taybeti zamanı ku Recep Tayyip Erdoğan bikartine zamanı ki pırqırıcı. Ev nizike 40 sale ezli derve velat ciyandıkim. Lebeli nava ve 40 sale de min hema hamu helbijartinin ku li Türkiye pek hatın şopan. قاسی کو د دما وان هلبجارتنان دا زمانی قریش پکتی من تو جاره که ندید. AKP وسا کریه کو دبی یه دنگی خواب بدن من جبو ترکیه نه دوست ترکیه نه یه کو دنگی خواب ندن من دشمنی ترکیه نه. Yani AKP ولو کریه civaki kiriye dö parça. Parçaya ki ve ye denge xwe bidin min ji bo Tirkiye parçaya de jî denge xwe nade min ew düşmanê Tirkiye û her wiha rayedarên AKP gotinê wilo dikin ku dibêjin eger em vê hilbijavan hilbijartinan qezenç bikin di 5 salê pêşiya me da em ê li ser we çobehecînin ji bo kesên ku wê dengê xwe nedin AKP dibêjin. Li aliyê din jî namzetê herî zêde şansa xwe heye qezenç bike Kemal Kılıçdaroğlu ye. Kemal Kılıçdaroğlu bi xwe ji Dêrsimê ye, Kurd e. Lê belê heya niha aşkere negotiye ez Kurdim. û her wiha nedigot ez Elewî me jî. Ji vir çend roj berê aşkere kir got ez Elewî me. Lê belê hê negotiye ez Kurdim. Çi dibe pir zêde ne girîng e lê belê ya herî girîng ew e ku şexsiyeta Kemal Kılıçdaroğlu û ya Recep Tayyip Erdoğan dema insan dide kêleka hev di navberê de firqekê heye. Recep Tayyip Erdoğan weke dizekî ye.
Kemal Kılıçdaroğlu nikare diziye bike, nizane diziye bike. Şahsiyeteki uluya. Di salê 1990 de Recep Tayyip Erdoğan dema bu serokê şarederiya İstanbulê feqîr bû. Zêde tiştekê wê tune bû. Lêbelê niha dema merû lê binêrin li Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û zarokê xwe weke malbata herî dewlemend e. û her wiha Recep Tayyip Erdoğan di nava van 21 salê derbasbûyî de derdoreke xwe ya çeteyan çêkir. Yê ku ji îxtidarê feyde girtin, fırsat dîtin û zêde dewlemend bûn. Lêbelê di nava van 21 salên derbasbûyî de bi hezaran, bi milyonan jî însan feqîr bûn. û her wiha ji bo Kurda jî destpêkê dema AKP di salê 2002 da AKP bû hat ser hukm mehêvî dikir ku di derbarê pirsgirêka Kurdan da di derbarê çand û hunera Kurdan da di derbarê azadiya ji bo raman da derbarê pir tiştê din da ku Tirkiye li pêş bixe û her wiha maf ji bo Kurdan nas bike de hêvî dikir ku wê gavên baş bên avêtin lêbelê ew gav jî nehatin avêtin û merû dikarin bêjin di nava van 21 salên derbasbûyî de AKP belkî çend salên destpêkê baş bûn lêbelê pişre AKP zulm û heqaretekê herî zêde qirêj li diş Kurdan meşan. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim bi taybetî sibê hilbijêrên Kurd ku diçin ser sandoqan divê bi taybetî dengê xwe bidin Kemal Kılıçdaroğlu. Ya din me got 26 partî dikevin hilbijartinan ji bo parlamentoyê. Di nava van partiyan da jî yek partiyekekî heye merû dikarin ji Kurdan re bêjin dengê xwe bidinê. Ew jî partiya Keskên Çep e. Hûn dizanin va çend salê dawî da HDP bi navê Kurda di parlamentoya Tirkiyeyê da kar dikir. Lêbelê li dij HDP dozeke vekirin xwastin her HDP qedexe bikin ji ber vê yekê jî rayedarên HDP biryar dan ku bi navê HDP nekevin hilbijartinan bi navê Partiya Keskên Çep bikevin hilbijartinan. Partiya Keskên Çep navê xwe Kurdî nebe jî herkes dizane partiyeke Kurda ye, partiyeke nêzîkî Kurda ye. û bi giranî jî namzetên bi navê wê partiyê niha dikevin hilbijartinan jî eslê xwe Kurd in. Ev partî çiqa dengê bistîne weqasa dengê Kurda, hêza Kurda li Tirkiye tê dîtin. Ji ber vê yekê jî çiqas ev partiya Keskên Çep çiqas zêde parlamenteran derbixe di parlamentoya Tirkiyeyê de temsîl bike weqasa hêza Kurdan di Tirkiyeyê tê dîtin. Bêguman hêza Kurda tenê ew nîne ku yê dengê xwe bidin partiya Keskên Çep. Kurdên ku dengê xwe didin AKP jî hene, Kurdê ku dengê xwe didin Saadetê, Kurdê dengê xwe didin partiyê dijî hene. Lêbelê kes wan denga weke hêza Kurdan nas nake. Tenê ew dengê ku partiya Keskên Çep bistîne weke hêza Kurdan li Tirkiyê tê dîtin. Ji dihove di radyoya Fransada jî ez agahiyan guhdar dikim û her wiha di nûçeyên ajansên Ewropîyê dide jî bi giranî tê gotin ku sibê wê Recep Tayyip Erdoğan wenda bike. Yani dibêjin va 21 sale Recep Tayyip Erdoğan li ser hukme sibê dibe roja wî ya dawîn. û bi giranî jî şansê Kemal Kılıçdaroğlu derdikeve pêş. Yani qasê ku ez dişopînim wisa tê dîtin ku sibê Kemal Kılıçdaroğlu wê ji sedî 53-54 dengan bistîne. Ji vir çend roj berê di bernameyên Arwar TV'da me digot wê derbasê tûra duyem bibin
Kemal Kılıçdaroğlu da tura yekemde ve sedi çilu şeş çilu hafta bistine Recep Tayyip Erdoğan ve sedi çilu sesi çilu çara bistine derbası tura duyen bibin lebeli faktör din çey bu ev jî Muharrem İnce bu Muharrem İnce xwe ji hilbijartinan kişan eger Muharrem İnce xwe ji hilbijartinan nekişandı ba îro jî dîsa min digot ve sibê ne Recep Tayyip Erdoğan bê hilbijartin ne jî Kemal Kılıçdaroğlu bê hilbijartin ve derbasê tura duyen bibe lêbelê ji ber ku Muharrem İnce xwe ji hilbijartinan kişan meriv dikarin bêjin şansê Kemal Kılıçdaroğlu daha zêdetir bû ji ber ku yê ku dengê xwe bidana Muharrem İnce pirê wî ve dengê xwe bidin Kemal Kılıçdaroğlu ji ber vê yekê jî şansê Kemal Kılıçdaroğlu zêde bûye û wisatê dîtin ku di radyoya Fransada jî wisatê gotin di nûçeyên ajansên navneteweyê din de jî dibêjin ku ve sibê Kemal Kılıçdaroğlu weke sêzdemîn serokê komara Tirkiye bê hilbijartin belkî dibe cara yekem keseke eslê xwe Kurd û bi bawariya Elewî dibe serok komarê Tirkiye ev jî hêvî û bawariyên me ji bo pêşerojeke xweş zêde dike ji bo Tirkiye bi taybetî belê ez viya jî bêjin yani ez bi xwe pir jî bi hêviyeke mezin nînim Kemal Kılıçdaroğlu bê hilbijartin ve nikaribe çi bixwaze bike ji ber ku li dora wî partiyê din hene weke İyi Parti heye, Saadet heye û Demokrat Parti heye bi taybetî ev her sê partî jî di derbarê pirsgirêka Kurdan da xwedî nêzîkatiyeke pir zêde baş nîn û her wiha Kemal Kılıçdaroğlu serokê CHP ye CHP jî partiyeke Kemalîst e û di derbarê Kurdan da jî xwedî nêzîkatiyeke pir baş nîn e lêbelê çawa jî dibe bila bibe dîsa Kemal Kılıçdaroğlu ve ji Recep Tayyip Erdoğan baştir be û ya herî girîng jî ew e ku eger careke din Recep Tayyip Erdoğan bê hilbijartin ev dibe cara wîya dawî serokkomariyê wê ji Tirkiye ra bike ji ber vê yekê jî bi taybetî çi tiştên qirêj hebe wê bike û her wiha li diş Kurdan jî her tiştê ku MHP bixwaze wê bike îcar vê carê bi taybetî Recep Tayyip Erdoğan partiyeke weke Hudapar jî girtiye kêleka xwe Hudapar jî hûn dizanin weke çêjikê Hizbullah heye Hizbullah jî di salê 1990 de li Kurdistanê çi kiriye eyan e Kurd baş dizanin îcar eger Recep Tayyip Erdoğan bê hilbijartin ve li gorî gotina Devlet Bahçeli û her wiha yani ya MHP û her wiha ya Hudaparê tev bigere ev jî ji bo Kurdan tê wateya siyasetekî herî qirêj û zulm û heqaretekî herî mezin ve li dij wan bê meşandin lewre careke din ez dubare dikim bi taybetî Kurd û her wiha dostên Kurda û her wiha kesên ku dixwazin Tirkiye li pêş bikeve sibê dema çûn ser sandoqan lazim e dengê xwe bidin Kemal Kılıçdaroğlu û her wiha partiya keskin cep jî neyê ji bîr kirin hevalên hêja temaşevanên bi rûmet di dawiya vê bernameyê da taybetî ez dixwazim ji wan re bêjim ku ez niha li sînorê Fransa û Almanyayê me li vê derê pêşiya min avekî di me heye ava renêjê ra dibêjin aveke mezin e li aliyê wiya lî Almanyayê ev der jî Fransayê bajarê Strasbourgê ye aliyê wiya lî jî bajarê Kelê ye her du alî jî bajarin pireyekî li vê derê heye insanê me insan ser ra dimeşin diçin wiya lî li vê derê jî pireyekî din heye du pire hene pireyekî ya ereba ye wesayît ser ra diçin pira din jî ya tramvay ye tramvay ser diçe û her wiha insan peyatî jî ser
diçin jwe ve de jî pireyekî din heye ew jî pira tîrana ye. Ez çi dixwazim bêjim bi vê li deverên ku lê demokrasî pêş bikeve aborî jî pêş dikeve. Li deverên ku lê aborî pêş dikeve civak pêş dikeve. Civakên Avrupayê pêş ketine. Sînor di navbera welatan da nemaye. Aniha lezekî berê ez ji aliyê Almanya derbasî aliyê Fransa bûm tu kontrol tiştekê tune. İnsan niha bi sedan insan ser pirêra derbas dibin ji aliyê Fransa diçin aliyê Almanya çawa xwe qehwa xwe vedixwin xarina xwe dixwin tên. Yani li Avrupayê êdî di navbera welatan da sînor nemaye, di navbera civakan da jî sînor nemaye. Bûye weke civakekî Awropî. Lêbelê ew civaka Awropî xwedî rewşeke mozayîk e. Yani civaka Awropî ye lêbelê bi yek zimanekî naaxife. Herkes zimanê xwe de axife. Herkes çand û hunera xwe li pêş dixe. Kes jî kesî ra nabêje tu çima vê zimanê de axivî. Kes kesî ra nabêje zimanê te qedexe ye. Kes kesî ra nabê çand û hunera te qedexe ye. Kes kesî ra nabêje tu çima van cilal xwe dikî. Kes kesî ra nabêje tu çima wilo tevdigerî wilo jiyan dikî. Çima ji ber ku demokrasî li vê derê pêş ketiye, bi demokrasiyê ve girêdayî aborî pêş ketiye, rewşa însana ya aborî jî baş e û civak jî pê ve girêdayî li pêş ketine. Li vê derê li aliyê Strasbourgê jî bi hezaran Kurd hene, bi 10,000 Kurd hene. Li aliyê Almanya li bajarê Kelê jî bi hezaran meriv dikarin bêjin Kurd ciyan dikin. Kurdên li vê derê jiyan dikin jî yê li aliyê Fransa jiyan dikin, Fransî dizanin, li aliyê Almanya jiyan dikin, Almanî dizanin. Lêbelê ji ber ku vê derê di nava hev de ye İnsanê me ku li aliyê Fransa jî jiyan dikin, diçin aliyê Almanya tên hinekê wan heta meriv dikarin bêjin belkî pirê wan kêm zêde Almanî jî dizanin, yê aliyê Almanya jî Fransî dizanin. Yani Kurd jî li Avrupayê bi taybetî li welatê ku lê jiyan dikin tenê bi zimanê wê welatê fêr nabin û her wiha bi zimanê welatê din jî fêr dibin. Pirê Kurda bi taybetî ciwanên Kurda ku li Avrupayê jiyan dikin çûne dibistanan dervê Kurdî pir zimanên biyanî yê dijî dizanin. Mixabin Tirkî jî dizanin. Lêbelê bi zimanê biyanî yê dijî dizanin. Yani Fransî dizanin, Almanî dizanin, İngilîzî dizanin taybetî ev sê ziman ji aliyê ciwanên Kurdan va tê axiftin. Bêhêviya ku sibê rojeke xweş be, sibê dema însan diçin ser sandoqa dengê xwe bikartînin li Tirkiye, em jî li Avrupayê li pêşiya televîzyonan li ber internetê em ê bişopînin. Hêvîdarim sibê piştî saet 7-8 êvarê şûn de em ê agahiyên xweş bigirin. Agahiyê wilo em bigirin ku Kemal Kılıçdaroğlu bê hilbijartin li aliyê din jî partiya keskên çep bi dehan parlamenter derxistiye. Ez dixwazim bêjim bi sedan parlamenter derxistiye. Lêbelê wilo nîne rayedarên partiya keskên çep dibêjin em ê nîzîkê 100 parlamentera derbixin. Lêbelê ez wisa taxmîn dikim derdorê 85 not parlamenterî wê derbixin. Heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û hurmet.